Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja. Îro 24 Îlonê 2025 çarşem, li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Em ê nûçeyên di nava roje de pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Helîn Umut got, Divê pêşiya Rêber Apo bê vekirin ku karibe siyasetê bike. Endama Tevgera Azadiya Kurdistanê Helîn Umut di der berdewama nirxandina xwe de wiha got, Piştî ku Rêber Apo destê aştiyê dirêj kir, Rojava li Tirkiyeyê û Rojhilata Navîn diyar kir. Pkk jî weke partiyeke pênceh salî Rojhilata Navîn hêjand, gelek pêşketin dane destpêkirin. Nasnameya Kurd ji nû ve û wekî neteweyek demokratîk derxiste holê. Partiya hebûna xwe ya rêxistinî bi dawî kir. Evna jî pêşengtiya Rêber Apo pêk hatin. Lê tevgera me û gelê me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo weke mercê nebe nabe danîne holê. Helîn Nimû têkildarî qonaxa duyemîn de jî got ku ew pêvajoya demokratîkbûna Tirkiyeyê ye. Qonaxa duyemîn a ku niha em tê de ne pêvajoya avakirina bingeha qanûnî ye. Ev jî berpirsiyariya dewlet û desthilatdariyê ye. Eger aştî dualî be, Divê weke Tevgera Azadiya Kurd dewlet jî gavên şênber bavêje. Di qonaxa duyemîn de divê rola Rêber Apo di vê pêvajoyê de bi avayeke rast were pênasekirin. Divê nêzîkatiyeke rast nişanî Rêber Apo bidin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were. Lê heta niha yek gav bi tenê jî nehatiye avêtin. Rêber Apo mîmar û hêza afirîner ya vê pêvajoyê ye. Divê pênasekirin û têgihiştinên şaş werin terkkirin û Rêber Apo di civaka Tirkiye û siyasetê Tirkiyeyê de cihê xwe bigire. Ji bo vê jî divê rêya siyasetê ji bo Rêber Apo bê vekirin. Dayikên Aştiyê pêvajoyek ku bi banga Rêber Apo hatiye destpêkirin nirxandin û gotin, Leşker hîna ji êrişê gerîllayan dike. Dewletê ji bo aştiyê tu gav navêtine. Bila dewlet êdî gava şênber bavêje. Divê serokatiya me azad bibe. Çavên me hemûyan li aştiyê ye. Bila aştî pêk bê û her kes ji bo aştiyê rola xwe bilîze. Ez dayika gerîlayekê me hem jî dayika hewsiyekê me. Sürecê ew e meha çite meha heştê. Sürecekê dest pê kir ema mala hesta me çi lê fam nekiriye. Her tiştek tek teraf e. Serok tiştekê dibêjîtin bo vê pêngayê. Yanî em heme amade ne bo vê pêngayê em heme dibêjin belê tiştek dûz e tiştek rast e. Ema wella hêşta dewleta tirka çi gav nehûtiye. Bila ew ji demeke zû gavekê poy jî ku bariya xwe em denê da. Em însanekê welatparêz in. Me daîmî aşitî xwestiye, em hen hejî aşitiyê dixwazin. Em bijin demeke zû. Demeke zû gavekê poy jî. Pîyo serokatî dest pê kir. Rexê gerîla da kerê gotin pê xebera serokatî sîlahê xwe dana, sîlahê dixwe sotin. Îna wê astê ku êdî em sîlahê şer nekin. Tecîda ser hersiya tecîd he berdewam e. Girtiyê di zîndana hemiya sorgun diket. Heme tecîd ser e. Her tecîd ser serokatî jî berdewam diket. Bila derê zîndana veke, bila nê serokatî fîzîkî azad ke li cihekê, bila nê heke dibêjin çapemeniyê baxivît ku ew gele ji bawerî pê bêtin. Em vê sûrecê em pêş ve ben, em her her cihekê em kene qêrîn hewar em bêjin em aşitîxwaz in. Em bêjin aşitî, bariş. Derê hewsê zîndana bila we bî, serokatî fîzîkî azad bî. Rêxistinên ekolojiyê di derbarê talana xwezayî ya piştî şerê 50 salî bi raporeke eşkere kirin. Ev rapor ji hêla 86 rêxistinan ve bi sernavê Rapora Aştiya ya bi Xwezayiyê re hat amadekirin. Rapor di heman deme de radestî Komîsyona Demokrasî, Xwişk-Biratî û Hevgirtina Millî û Komîsyona Ekolojiya dem Partiyê hat kirin. Piştî radestkirina raporê li Enqerê bi civîna çapemeniyê jî raya giştî re hat eşkerekirin. Rapor li Navenda Giştî ya Tarim Orman Senê ji hêla aktîvîsta Koalîsyona Edeleta Îklimê. Ecehan Balta ve hat xwendin. Ecehan Balta got, Heta aştiya bi xwezayê re pêk neyê, aştiyeke mayînde û adil ne gengaz e. Di rapora de mijaran wekî welakirina gundan, bendavên ewlehiyê, şewitandina daristanan, herêmên qedexe, zirara ekosîsteme û qatilkirina jinan jî cih girt. Rêxistinên ekolojîk daxwaz kirin ku xweza wekî kirdeyek bê naskirin, komîsyonên heqîqetê yên ekolojîk bên avakirin û encamên zirara ekolojîk bên derxistin. Şandeya Jinan a Bakur û Rojhilata Sûriyeyê bi akademîsyenan re rûniştin. Şandeya Jinan a Bakur û Rojhilata Sûriyeyê ku li Ewropayê hevdîtinan dike, li Almanyayê bi gelek rêxistinên jinan û akademîsyenên Kurd, Îranî û Elman re rûniştin. Şandeya hevdîtinek bi rêxistina Terre des Femmes, TDF, re jî li dar xist. Di hevdîtinê de rewşa jinan a li Sûriyeyê hate gotûbêjkirin. Şandeyê diyar kir ku hevdîtinên wan erênî bûn û bal kişand ser girîngiya danûsandin û hevkariya berdewam a li ser mijarên perwerde, mafên mirovan û ya jinan. Şandeyê Jinan a Bakur û Rojhilata Sûriyeyê ji şeşê Îlonê ve serdana çend welatên Ewropayê dike. Girtiyê nexweş Yasîn Kaya sewkî girtingehekê dikirin. Girtiyê nexweş Yasîn Kaya ku li girtingeha Tîpa T a Şirnexê dihat ragirtin, sewkî girtingeha bi ewlekariya bilind a Ereğlî ya Konyayê hate kirin. Sewka nexweşxaneya ya Kaya di 12 Îlona 2025 an de Ji ber qebûlnekirina zextê pêkirina şimikê heta asteng kirin. Malbata Kaya daxwaz kiribû ku kurê wan Yasîn Kaya sewkî girtingeha bajarê wan Erzurumê were kirin. Lê ew daxwaz hatibû rêdkirin. Li gel ku tu daxwaza Yasîn Kaya nebû jî sewkî Konyayê hate kirin. Li Dirbesiyê du komîngeh hatine hatine vakirin. Meclîsa Bajaroka Xenamiyeyê Dirbesiyê bi armanca xurtkirina rehê tevkarî û bi rêxistinkirina kar û barên şêniyan du komîngeh ava kirin. Meclîsê li gundê Sorsork Komîngehek bi navê Şehîd Cihat Mîyeş û li gundê Rîhanyayê jî komîngehek bi navê Şehîd Hemze vekirin. Di merasîma vekirina her du komîngehan de endamên saziyên sivîl û meclîsên bajarokê Xenamiyê amade bûn. Di merasîmê de axaftin hatin kirin û hatin diyarkirin ku komîn bingeha avakirina civaka demokratîk in. Di axaftinan de îşaret bi. Rola komînan di xurtkirina têkiliyên civakî, bicîanîna pêwendiyên civakî û avakirina civakeke demokratîk de hate kirin. Ji ber teqîna mayînekê zarokek jî jiyana xwe ji dest da. Li gundê El Selcê yê li başûrê Şedadê mayînek ji bermahiyên çeteyên DAIŞ'ê teqiya û di encamê de zarokekî li ber pez bû jiyana xwe ji dest da. Ji ber teqîna mayînên ku çeteyên DAIŞ'ê li şûnê xwe hiştine heta niha bi sedan kes mirine yan jî birîndar bûne. Divê dewleta Tirk hêzên xwe ji nav xaka Iraq û herêmê derbixe. Şirovekarên siyasî yên li Iraqê têkildarî siyaseta dewleta Tirk de axivîn. Şirovekara siyasî Enfal Îzettîn têkildarî vê mijare de wiha axivî, Ji bo parastina serweriya Iraqê vekişina hêzên Tirkiyeyê ya ji nava xaka Iraqê merce sereke ye. Di ti behaneyek rast ji bo destwerdana dewleta Tirk ya li di nava xaka Iraqê nîne. Pkk ew hincet ji holê rakir. Divê hêzên dewleta Tirk demildest ji axa Iraqê werin derxistin. Iraq xwedî hêza leşkerî ye, ji bo vê jî divê bi ti avayî pêwîstî bi destwerdana hêzên biyanî neyne. Yên ku Iraqê diparêzin bi xwe Iraqî ne. Divê hêzên Tirk û hemû hêzên din ji nav xaka me derkevin. Şirovekar Mustafa Selam jî ev tişt gotin, Dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser Herêma Kurdistanê bi salan e dewam dike. Enqere çav berdeye ser xaka Iraqê û ew daxwaz jî xwe dispêre serdema Osmaniyan. Piştî pengava pkk da destpêkirin êdî bahaneyek dewleta Tirk nemaye. Divê dewleta Tirk piştî vê pengave hem ji xaka Iraqê derkeve hem asmanê Iraqê jî binpê neke. Şirovekar Sebah Eqîlî jî bal kêşand ser biryara Partiya Karkerên Kurdistanê, pkk, û got, Li Beşîka bargehek artêşa Tirk heye. Li wir nêzî 2000 leşker hene. Bêguman Iraq û Tirkiye cîranê hev in û berjewendiyên wan ên hevpar hene. Lê hegemoniya leşkerî ya dewleta Tirk naye pejirandin. Divê ji bo dawiya anîna binpêkirinên dewleta Tirk, Wezaretê Karê Derve ya Iraqê bikeve nava liv û tevgerê. Çîn amade ye dest ji statuya welatê radibe berde. Li gorî nûçeyan ajansa nûçeyan a fermî Xunhua biryar ji aliyê Serokwezîrê Çînê Li Qiang ve li Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî hate ragihandin. Tê gotin ku Çîn vê gavê weke welatekî mezin ê bi pêş dikeve yê berpirsiyar diavêje. Dewletên Yekbûyîn yên Amerîkayê, DYE û Ewropayê demeke dirêj daxwaz ji Pekînê dikirin ku dest ji vê statuyê berde. Çîn ku duyemîn aboriya herî mezin a cîhanê ye, bi saya vê statuyê ji bo berpirsiyariyên xwe yên li pêşberî RBC'yê bi cih bîne xwedî demekê hîn dirêj bû. Direktorê RCB'ê Ngozi Okonjo ev biryar ji bo Ji bo reforma rêxistina ragihandineke mezin pênase kir û lîderên Çînê pîroz kir. Li RBC'ê welat bi îradeya xwe biryarê didin ku sûdê ji statuya welatê bi pêş dikeve werbigre yan na. Sala 2019 an de di dema destpêkê ya Serokê DYE Donald Trump de Brezîlyayê jî ragihandibû ku amade ye dest ji vê statuyê berde. Me nûçeya navê rojê pêşkêş kir Godarên hêja bimînin di nav xêr û xweşiyê de.